Dubare dem baş guhdar û bînerên me di beşê hevdîtinî ji bernameya Gulava Sibehê pirtûkxaneyek bi navê Emanî ji aliyê keçeke ciwan bi navê Şêrîn Ebdulrehîm vebûye bi riya înternetê pirtûkan difiroşe ji bo ku wan bêhtir ezmûna wê nas bikin. Niha Şêrîn bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe. Roj baş. Roj baş. Spas ji bo te û tevlîbûna te Şêrîn ta ku em behsa pirtûkxaneya te bikin ya Emanî. Destpêkê em û xelk nas bikin ji kengî pirtûkxane te vekiriye û çawa te vekiriye? Di 2019 de me pir yanî ev meşrueyê min dest pê bû ser înternetê. Destpêka min meşru vekir me ser menesa Instagram vekir ji ber bêtir em ciwan yanî ciwan bi kar tînin. Belê. Ji xwe fikra meşru'a min ji ber ez pirtûka dixwînim fehm zehmetî didî meselen ez pirtûkekê bibînim û ka çawa zê pirtûka ku ez dixwazim ez ê bibînim. Fe wexta min rê li pêşiya xwe dît û ji mir sehil bû min got bera ez jî bibim ino ez bibim merce wek ji xelkê re ino pirtûka bixwînin û pirtûk ez pirtûka ji wan bişînim. Fe min sefhak ser Instagram çêkir bi navê Metcer Emanî. Emanî jî yanî tê hêvî yani wek em bêjin umnî ew hêvî hêviyên kesê ku dixwîne. Min piştî wê min meşrueyê xwe vekir û meşrueyê min ser Instagram întîlaq. Aha, niha te anî ziman çima te xwest vê projeyê çê bike her wiha jî çima te navê Emanî bijart. Şêrîn niha ev pirtûkxane bi şêweyekî elektronî heye bi riya înternetê pirtûkan xelk dikarin bikerin ji we. Bi riya Instagram. Bi riya Instagram pirtûkê meselen enwanê pirtûkê ji min dişînin. Ger cem min hebe ez ji war dişînim. Ger cem min tune bijî ez ji war peyda dikim. Baş e em em ê behsa van xalan jî bikin. Şêrîn destpêkê di li pirtûkxaneya we çi cûre û çi beş ji pirtûkan heye? Her wiha zimanên peyda li wir. Zimanê erebî heye û zimanê kurdî û îngilîzî. Belê. Lê yanî bêhtir zimanê erebî roman in yanî pirtûkên dîrokî ne, ilmê nefs in, tarîx in. Yanî gelek enwaê pirtûkan hene. Sê ziman û hemû cûreyên pirtûkan û wêjeyan. Belê. Aha. Bêhtir pirtûkên li ba te kîjan ji beş in yên erebî ne? Bêhtir beşê erebî ne û roman in. Aha ev yek çima şêrîn? Ji ber bêtir peyda in gelo? Ji ber ku yanî ew şebab û fîa şebab a di umrê me de bêhtir ana romana dixwînin, pirtûkê ilmê nefs in ew wilo yanî ev. Baş e. Niha te got ku Dema ku daxwaz tê tu hewl didi tu wan daxwazan bi jî bîne ji wan dabîn bike. Pirtûkên li ba te gelo tu çawa dibijêr li ser daxwazan tenê yan çawa? Yanî wek min got min ji 2019 dest pê kirî yanî ez zanim kesê ku dixwîne yanî ê ku Pirtûka dixwîne daxwaza wî çi ye? Her pirtûkek nih derkeve meselen pirtûkek bûyî yanî daxwaz gelek ser heye ez tênim. Eger tune bice min jî ez pirtûkê ku xelk ji min dixwazin ez ji wan peyda dikim. Baş e. Niha hûn çawa daxwazan digirin Şêrîn? Bi riya înternetê tenê, bi riya Instagram, rûpela Instagram têkilî çêdibe? Instagram û WhatsApp. Aha. Niha hûn ji ku derê daxwazan digirin û ew pirtûk yan telebatên ku tê xwestin ta kîjan bajaran hûn dikarin bigihînin? Meselen yek pirtûkek ji min xwest li Qamişlo tune be ez yan ta pirtûkê ji Heleb tînim ya Şam. Belê. Ez dişînim heya ji Dêrikê heya Hesekê, Amûdê, Kobanê, Reqa. Dumnê tu ji nava bajarê Sûriyê pirtûkan dabîn dike ji bo û ji bo deverên me dişîne bajarên Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Aha. Baş e niha tu çawa liva kirîna pirtûkan dibîn Şêrîn û nirxên wan çawa ne bi giştî? Bi rastî berî yanî berî em bêjin wexta nîzam berî bikeve pirtûk gelekî biha bûn ji ber hin pirtûk qedexe bûn jî hin pirtûk esl yanî nirxê wa bi xwe biha bûn ew mesela çûn û hatin gumrik û ew piştî nîzam ket pirtûk erzantir bûne û mesela çûn û hatinê hêsan bûyî û hin pirtûkên ku qedexe bûn jî nema qedexe ne. Fe yanî nirxê wa daketî. Hêsantir çêbûye anîna kitêban. Gumrik jî li ser wan hatî rahiştin yan kêmkirin? Na hatî rahiştin. Aha baş e niha ji xwe Şêrîn tu beşdarî pêşingeha pirtûkan jî bûye bawer im ya Herekol. Li we deke tevgera serdanan li pêşingehê bi giştî û li pirtûkxaneya we taybet çawa ye? Me ez sala min duyemîn e ez di pêşingeha Şehîd Herekol dişarikînim. Par pirtûkê got yanî ez pê muşarik bûm hindiktir bûm ji ber ku sala min ê ewil bû min gelekî nizanîbû ser. Îsal teqrîben 600 700 pirtûk me anîbû ji muxtelif elanawîn. Belê. Û hatina xelkê ber bi pirtûkan çawa ye? Tu dibînî him di pêşengehê bi giştî şêrîn, him li pirtûkxaneya we tên, dikerin, dinêrin, dişopînin. Wilo jî yanî hin hin xelk hem tên bes dinerin hin tên dikirin yanî baş e iqbal baş e ji Ji ya par baştir e? Kirîna pirtûkan e. Ji ya Ji ya par baştir e. Aha. Belê. Baş e. Ji ber helbet yanî cihê pêşengehê tesîr lê dike. Belê. Aha, îsal baştir bû cihê wê li gorî nerîna te. Aha. Baş e, di çûn û hatin bêtir hêsan ji xelkê re? Erê. Belê. Baş e Şêrîn niha bi giştî difrotina pirtûkan û karê te hûn rastî çi zehmetiyan tên? Yanî ana wek ez bêjim ana tiştekî em rastî di Belê. astengiyan nabin ji ber ku ew par yanî ew salên çûyî ew mesela gumrikê mesela qedexeya pirtûkin qedexe Xweştir bû bûye. Ha. Ji me yanî li ser me biha bû ana tiştek tune ye. Aha, niha wek pirtûkxaneya Emanî ti kes alîkariya we dike wek sponsor Çi madî bi, çi bi pêşkêşkirina pirtûkan bi yan karekî xweser? Ez tenê me, ez tenê vê projeyê birêve dibim. Baş e. Niha bo dema bê Şêrîn tu çi dixwazî di karê xwe de pêk bîne yan zêde bike? Bi rastî yanî ekîd helbet ez dixwazim min û pirtûkxaneyekê jî vekim. Navendek hebe. Digo yanî bibim mal ji her kesê dixwînin bi yek wek mala wa yanî. Belê. İnşallah yanî bi xitwe xitwe em dimeşin. Baş gav bi gav wê çêbê bi şêrîn. Niha nameyek hebe tu bixwaz bibêje, şîretek hebe tu bixwaz ji ciwanên ku ji pirtûkan hez dikin. Bi rastî yanî ez dibêjim gerek e yanî di vî wextê ahan de ciwan û keç û xortên me yanî êdî bi warê pirtûkan herin. Em piçekî dûrî warê sosyal medya jî bikevin ji ber ku em gelekî pêv hatin girêdan. Yanî me xwe ji bîr kiriye, me dîroka xwe ji bîr kiriye. Em yanî wext yek pirtûkekê bixwîne ew pirtûkê karê yanî tê di dîroka xwe nas bike. Wextê yek dîroka xwe nas bike çiqasî ew yanî baş e. Fe ez bi hêvî me yanî her kes ev xwendina pirtûkan wilo kêm nebîne û êdî em ser warê xwendinê û nivîsandinê û ev warê pirtûka re herin. Belê, bela demek ji bo xwendinê jî hebe, ji bo zanînê jî hebe, ji bo xwendina pirtûkan jî hebe bêhtir baştir be ji mesela ku merov pir mijûl bi bi sosyal medya û dema xwe merov li derbas bike. Şêrîn di dawiyê tu bixwaz tişkî bêjî yan xalek min nepirsî kerem bike. Na spasiya we dikim, spas dikim ji bo ez bûm mêvanê we. Gelek spas. Gelek spas ji bo te Şêrîn Ebdulrehîm xwediya pirtûkxaneya Emanî biriya telefонê tu bi me re bû hêviya serkeftinê ji bo te dixwazim.